Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Dîsa ji Nehcul Enama Seydayê Mala Xelîlê Sêrtî em gihana mebhesul Mi'racî wel Îsraî. Behsa Mi'rac û Îsraî. Îsra birêveçûna wî ya bi şev ku Allah Teala wî ji Mekkê ji Mescidul Heramê bira Mescidul Eqsayê û ji wê dirê jî wî bi hewayê xist heta beqê asîmana bi hewa ket jê digotin Mi'rac. Behsa wê de. Bismillahirrahmanirrahim. Ji Kaaba munewwer Xwedê leylekî bire Mescidul Aqsa ew lehzekî. Hemî enbiya lê civan wê demê li wê bû îmamê ewî alemê. Ji wê ew bire Sidretül Munteha bi qabê du qewsan ve bal xwe geha. Bi ruh û cesed ve ewî bir siwar bi çavê serê xwe Xwedê dî du car. Dibê ji Kaaba Munewwer, ji wê Kaaba min nûr. Xwedê Teala leylekî yanî di şevekê de bire Mescidul Aqsa, ew bire Camiya Qudsê ew Pêxemberê me lehzekî yanî yek kêlîkekê wilo demeke hindik. Hemî enbiya lê civan wê demê Wî wextî Allah Teala hemû pêxember lê civandin û li wê bû îmamê ewî alemê. Li wê derê bû îmamê wê alema pêxemberan. Ji wê ew bire Sidretul Munteha bi qabê du qewsan ve bal xwe giha. Allah Teala ji wê derê jî ji Qudsê ew bire Sidretulmuntehayê. Sidretulmunteha li asîmana, asîmanê hefta dareka jê wir de mexlûq nikarin herin. Pêxemberê me aleyhissalatu vesselam tenê ew dar derbas kiriye, sînoreka. Û bi qabî, bi qabê du qewsan ve bal xwe giha. Bi qasî du qewsa Yanî aha van mijgulê çava. Van birha. Ya birhê însanî weka kevanê ne. A weka van her du birha Allah Teala wî nêzîkî xwe kir. Bi ruh û cesed ve ewî bir siwar, bi çavê serê xwe Xwedê dî du car. Allah Teala bi ruhê pêxemberê xwe bi ruh û bi cesed ve bire Asîmana. Rihê wî jî çû û cesedê wî jî çû. Negot xewnê tenê der çiwa cesed jî. Allah Teala ji Mekkê cesedê wî bire Qudsê û ji Qudsê jî bire asîmana. Û bi ruh û cesedê xwe va. Û bi çavê serê xwe du cara Allah Teala dîtiye. Du dinyayê kes dî ji bil wî nedî. Di uqbayê mu'min dibêjin me dî. Di dinyayê de ji Pêxember aleyhisselatu vesselam ti kesî dî Allah Teala nedîtiye. Ji wî pê ve kes Allah nedîtiye. Lê di uqbayê de yanî di axiretê de di cenetê de mu'min wê Allah Teala bibînin. Li wê ew dibînin Rebbê Alî ya welêkin heqîqet nizanin çi ya. Ew ê li wê dirê. Di axiretê de, li cenetê de wê Allah Teala bibînin, wî Rebbê Alî, wî Rebbê mezin, bilind wê bibînin. Lê dî welêkin heqîqet nizanin çi ye. Dîsa nizanin heqîqeta Allah Teala ka çi ye, çawa ye. Ji xwe nimeta herî xweş di cenetê de ku Allah Teala xweşanî ehlê cenetê bike. Lê dîsa jî heqîqeta Allah Teala aqlê însanî ne li dinyayê û ne li axiretê nagihê de ku wê dirê fêm bike. Allah Teala bike nesîb ji me re cenneta xwe û riza xwe û dîtina cemala xwe. Amîn. Wa axiru da'wana enelhamdulillahi rabbil alemîn. Daxwaz û bangewaziya me herî dawî ev e. Hemd û pesn her ji Allahê re bin ku Rebbê alemê ye.